Rojava TV dîmenek belav kiribû li ser medyaya dîjîtal gelekî belav bibû, cih li Amûdê girêdayî komîna Şehîd Zana ye. Zarokên ji dibistanê tên rewşa xerab a rê nîşan didin û daxwazê şaredariyê dikin da ku werin û rê çêkin. Li ser vê yekê rayedarên şaredariyê xwe gihandin me, em jî bûn navbeynkar. Piştre rayedarên şaredariyê xwe gihandin wê derê, ruxmî şert û mercên zivistanê jî ew der sererast kirin û piştî wê heman zarokan vê carê peyama spasiyê şandin. Em bi hev re lê temaşe bikin. Wexta em ji medresê derdikevin em ê werin malê vê dengê şavê em nikarin bimeşin. Werin çêkin. Werin ji me re zilf bikin em bi destûra heta em dirin medresê. Ya belediya Amûdê tim got we ce'da me hecam kes ser kir ez gelkî spasiya we dikim ku we teleba me bi cî anî. Spasiya we dikim ku we şehra me hecam kesek kir û nema cihê me digirin. Em jî wek şaredariya bajarê Amûdê me daxwaza van zarokan cî danî, me şer'a wan hecam kes ser kir ji bo fikê wan û xefê wan jî nebin lewman. Bijî belediya Amûdê.